Di rêze dîmenên buharê de hevkarê me Osman jî hin dîmenên buhara Hîmo kişandine. Niha jî li wan dîmenên xweş temaşe bikin.